Li bajarê Amedê çayxaneyek bûye ciyê hunerî. Li vê çayxaneyê de lîstikên keviran nîne. Bes huner heye. Kilamên Kurdî û Tirkî tên strandin. Müşteriyên vê çayxaneyê bi piranî stranbêjin. Lê stranbêjên neprofesyonel. Welatiyên ku ji goraniyan hez dikin li vê çayxaneyê dikarin strana bibêjin, govend bigerînin û sohbet bikin. Xwediyê çayxaneyê dibêje 20 sale bi vê karê re mijûle. Lê 10 salên dawiyê de rengekî wisa derketiye holê. 20 sale vira vebûye 10 sale müzik li vira heye. Hevalê me ji xuratên wextê xwe derbas dikin. Yani alaqê me pere nine. Dostaniye hevatiyê ye. Em hevalê evin. Müşteriyê me jî giş nastê me ye, dostê me ne, birayê me ye. Kî tê birawer e, serserê me, serçavê me. Müşteriyên ku bes dixwazin hinek bêhna xwe berdin dema çav li stranbêjan dikevin bi matbayî dimînin. Lewra cara yekem ku li bajarê Amedê çayxaneyekî de çalakiya stranbêjên temendirêj her roj heye. Xwediyê çayxanê amaje pê dike ku bi hunerê re mirov stresa rojane davêje. Ev çayxane jî dibe sedema vê yekê. Müşteriyê me pirê wî emeklî ne. Fakat navê wan da evê dişoxul jî henine. Dîsa tên vira qavê xwe dînemiş dikin, müzikê xwe dînemiş dikin, çaya xwe vedixwin derin. Oyun moyun tune ye, ême bê oyune ye. Oyun wextê me bira negire. Ême were ye, sersera serçavara kîtê bira were. Müşteriyên çayxanê hem mirovên gêncin hem jî kesên ku bi temenin. Ji aliyê din ve divê çayxanê de stranbêj bê pere stranan dibêjin. Taybetmendiya vê çayxaneyê yek ji ew e ku kesên ku tên vê derê û bêhna xwe berdidin hem müzik godar dikin hem jî çaya xwe vedixin. Lê belê heger di bêrîka wan de pere nebe, bê pere jî dikarin ji vê çayxanê derkevin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.